Parastina yekîtî û serdestiya xaka Sûriyê û parastina wê ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê. Divê li seranserî xaka Sûriyê çalakiyên leşkerî werin rawestandin û diyaloga niştîmanî ya giştî ya avakirinê dest pê bike. Helwesta hezkirinê helwesta hezkirinê bigirin û ji xîtaba nefret û xiyanetê ya di navbera Sûriyan de dûr bikevin. Sûrî bi hemû pêkhateyên û rengê xwe dewlemend e. Divê ev pirrengî û dewlemendî li ser esasê demokrasiyê adilane were parastin. Ji bo yekkirina nêrîna derbarê pêvajoya derbasbûnê de divê civîneke awarte bi beşdarbûna tevahiya hêzên siyasî ya Sûriyê li Şamê were lidarxistin. Divê beşdariya jinan di pêvajoya siyasî de çalak bê. Serwet û çavkaniyên aborî milkî tevahî gelê Sûriyê ne. Divê bi awayekî adilane li tevahî herêmên Sûriyê were belavkirin. Divê garantiya vegera niştecihên resen û koçberên ku bi darên zorê koçber bûne were dayîn. Divê mîrasê wa ê çandî were parastin û siyasetên guhertina demografîk were bidawîkirin. Li gel geşedanên li Sûriyê rû didin, em tekez dikin ku em ê şerê li dijî terorê bidomînin da ku rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst venegerî. Ev yek ev yek jî dê bi hevkariya Hêzên Sûriya Demokratîk û Koalîsyona Navnetewî bê. Divê dagirkerî bi dawî bibe, biryara diyarkirina siberoja xwe bi destê gelê Sûriyê bê. Divê rêbazê cîrantiya baş were pêkanîn. Em rola avaker a dewletên Ereb, Netewên Yekbûyî, Koalîsyona Navnetewî û tevahiya hêzên navnetewî yên çalak li Sûriyê pêşwazî dikin.